Hunermendê Çiyayê Kurmênc, hunermendê navdar Cemîl Reşîd Horo, sala 1934 an li gundê Serîncekê yê ser navçeya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Ji biçûkaniya xwe de meraqa wî ser stran û kilaman hebû. Hêdî hêdî ew meraq pê re mezin bû û bû wek stûnek ji stûnên hunermendên Çiyayê Kurmênc, her wiha li ser asta çar parçeyê Kurdistanê dengê wî yê çiyayî belav bû. Min got nema dilê milyone dilê milyone nema dilê milyone dilê milyone kekê dilê milyone milyone milyone. Cemîl Horo sê caran jiyana hevjîniyê pêk aniye û ji ber berpirsiyaratiya malbatî neçar bû karekî din di ber karê xwe yê hunerî re bike û tevî rewşa wî ya tenduristî ya xerab karê dartiraşiyê dikir û piştre kefîtiryek li taxa Şêx Meqsûd a Helebê bi navê Qehweya Cemîl Horo vekir û ta roja îro ew qehwe li Şêx Meqsûd navdar e. Wêl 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 ha ho wêl. Kekê serî min qurban Balo zêna Xudanê dîlbera rebenê ketê xema şevane li ber sêr û linga dibê pire pirê miman û şemedana. Hunermend Cemîl Horo rastî gelek astangiyan di jiyana xwe de hatiye, nexasim sala 1973an, sala terorkirina kurê wî yê bi navê Henanê sê salî, ku tê gumankirin ku bi destê Partiya Şiûî li Efrînê hatibe pêkanîn. Û ew bûyer gelek bandora nerînî li ser wî çêkir. Hunermendê mezin yek ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bû. Û di nava partî de karê xwe yê siyasî dikir û ji ber wê yekê gelek caran rastî girtin û lêdanê hatibû û di dema desthilatdariya hikûmeta Sûriye û Misirê di sala 1958 an de sizaya 80 rojî di zîndanê de derbas kir bi tenê ji ber ku agirê Newrozê li ser çiyayê Efrînê bi sê hevalê xwe re hil kirin û dadan. Piştî ji zîndanê derket yekser ji bo nexweşxaneya Elrazî ya Helebê hate veguhestin. Lê piştî ku pizîşkên nexweşxaneyê zanîbûn ku ew Kurd e, ew derman nekirin. Piştre li mala pizîşkekî Kurd hate çareserkirin. Erê erê binê urdegê gol xelas kir Hesen û Çerko biçûkê bira şîrin memê alal mîrê qondgê li ser pişta bozê rewan siwar kir Hêde binê bi ser hewzê gula bava qestelê çû meskene zîna zêda da rast kir Mîrê qondkêr memê alan vê sibê dîlber kevanî zîna zêda li ser hewzê gulal ava qestelê bi çavê serê xwe dî û bi dilê xwe nas kirayay. Ji ber astengiyên berdewam neçar bû berê xwe bide derveyê Efrînê û li Tirkiyê demekê jiyana xwe derbas kir. Piştre berê xwe da Herêma Kurdistanê û li bajarê Zaxo bi cih bû û ji bo demeke baş li cem pêşmergeyê navdar Îsa Siwar ma û li wê derê hestên wî yên netewî û hizr û raman li ser rêbaza Barzaniyê Nemir bihêz û zêde bû û bi taybet piştî ku Nemir Mila Mistefa Barzanî li sala 1958 an vegeriyaye Kurdistanê. Ez ê bi heyrana bejna tê ziravim, vê sibê bejna tê zirav ji min re fena darekê. Di sala 1970 rêkeftina aştiyê di navbera Kurdan û hikûmeta Iraqê de çêbû. Careke din hunermendê mezin Cemîl Reşîd Horo vegeriyaye Kurdistana Sûriyê û kar û xebata xwe ya hunerî berdewam kir. Destpêka jiyana wî ya hunerî bi beşdarbûna li aheng û boneyan dest pê kir û di sala 1965 an yekem kasêta xwe tomar kir û gelek stran tê de gotin wek Memê Alan, Fetih Beg, Eyşa Îbê, Cebelî, Lobavo, her wiha Xemê Zalim. Ez li bîra Xwedê me li bîra gola eşîn hem ji te bisînê teqeta çoga raniyê di her du çava. Û gelek stran di dema li Tirkiyê bi hunermenda Kurd ya Bakurê Kurdistanê Eyşe Şan re tomar kirin û sazvanên navdar Arif Sax ji wan re lê dida û ji stranên li Tirkiyê hatine tomarkirin Bedew, Salih Beg, Teyar Axa. Li qonaxa siyem gelek stranên netewî gotin û bi taybet li ser serok û serkirdeyên şoreşa kurdî mîna Barzaniyê Nemir, Leyla Qasim, Şêx Seîd, Keça Kurdan, Newroz, Pêşmergeyê Kurd û çend stranên din yên netewî û şoreşgîrî. Îdrîs û Luqman serdarê eşîra Berezan e. Cemîl Horo di gelek festîval û ahengên Newrozê de beşdar bûye ku di sala 1972 an ahenga Newrozê li gel Arif Cizîrî û Seîd Yûsêf li sînemaya Rîvolî li Lubnanê beşdar bû. Her wiha li Newrozeke Qamişlo li gel tîma xwe ya Dîlanê tîma Efrîn beşdar bû û stran bi Mehmûd Ezîz û Seîd Yûsêf re gotin û Newroz xemilandin. Elî Kurdano ji bîra me tên wa Leyla çavreş ewa çavbelê. Hunermendê welatparêz Cemîl Horo stranên xwe yên kulturî û yên netewî nivîsgeha stranên kurdî dewlemend û zêde kir û niha wek Sunbilê Kurdistana Sûriyê di stranên kulturî û netewî û vejandina wê de tê naskirin. Bi serfîrazî û serbilind ey Kurdino, dê rabin Kurdino, dê rabin. Di nozdehê meha nihan sala 1989 de di nexweşxaneya Ibn Rushd koça xwe ya dawî kir û di bîstî meha nihan li mezara Henan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li cem Nemir Nûrî Dêrsimî bi xak hate spartin. Mêrxwaz û merdê.